Birayê ezîz ez destxweşî li hewe dikem û spas bo hewe. Em wekî dezgehê azadî mafê mirova leqê herêmê. Eve nêzîkî 5-6 heyveka ye. Xudanê di firna û nîne re hat gef me daxwazî ji me kirin ku em piştevanê wan bigirîn û li dîv heqê wan bigerîn. Eve 5-6 heyve em dîv digerîn û wek me dîtî mihafize û qaymeqam gel me tarîkar in. Ya may hinde biryarê hatine dan li encûmenê wezîra ew biryar nehatine cêbecêkirin. Em daxwaz dikin ji encûmenê wezîra berî sê heyvûnî ba hinde biryarê hatine dan û kombînê hatine kirin gel her çar parêzgehê herêmê. Em daxwaz dikin ji encûmenî ku ew biryar bêne cêbecêkirin. Tamam. Gelo gazê hewa çi bû seyda? Belê. Gelo gazê hewa daxwazê hewa çi bû? Daxwazê me ew bûn gaza giran bûyî, gaza giran bûyî, ara giran bûyî. Û ev xir jî girêdaye dolarî ve, dolar giran bû. Daxwazê me ew e ji hikmeta herêmê û bi çavekî mezin Bexdata me. Xudanê dixwirina gelek gelek zerara vê kir. Ev ji 2017 re heta nû zerara vê kir. Gaz jî hatiye birîn û nerxê samonê yanî nanî yê hatiye xwarê. Ew nerx hate xwarê ne xudanê firna xêr jî dît û ne her cihekî jî çi xêr ji vî kêmbûna nerxî me nedît. Roj bi rojê xirabtir lê hat. Ev 2022 jî di daxil bîn heta nû keve 5 sala qeyran jî nema elhamdulillah. Berî niha qeyran bû hikmet arîşa da bû. Me daxwazî nekirin. Bes bi gavê em dibînîn wezع baştir e û em hez dikin hikmeta herêmê jî bête serxet çavekî babînî Bexdata Xudanê difirna. Dest spas. Dest xweş. Tewîz ew şên destê hikmetê de ye. Her tiştekî ji hikmetê bê bê dest ve bêtin bo me biket em memnûnê hikmetê. Tamam. Her tiştekî ew tabi hikmeta herêmê ye. Ekîd ekîd zerarê vê ketîn. Em zanîn hemî xidan şehîdin. 2014 jî xir xwe bexş bûn. Çepera şerê kirî gel Daişî em zanîn gelek xidanê firna nanê çêkirî samuneyê çêkirî bo pêşmergayê bê beramber hemiya xizmeta kirî û hemî jî xelkê Dihokê ne û Kurd binemala Kurdperwer in. Em daxwaz dikin ji hikmetê çavekê mezin û babînî Bexdata Xudanê dixwirne.